Hevalên hêja, ji xwe yeka hûn zanin 25 ê heyvê cejna şehîda ye. Di vê bonê de Meclisê Malbatê Şehîda ji bo bîranînên va şehîdê bi rûmet em şim'a ser gorê şehîdan pê dixin. Tim jî em va şehîdê xwe jiyan dikin dilê xwe de û em dijminê xwe re dibêjin em ti cara jî bi şehîda tine nabin û em çi care jî bi şehîda em gava paşa navêjin. Tim jî em qeweta xwe, hêza xwe li şehîdê xwe digirin. Tiştê tê xwestin bêhtir îro ev e, em destkeftê şehîdê xwe biparêzin. Em xwedîderketina me, şehîdê me, şervanê me û li xweseriya me tiştê pêwîst îro ev e.